Îro 17 meha kanûna yekê ye, roja ala Kurdî ye. Her miletek sîmvolekî xwe heye, remzekî xwe heye, hîmayekî xwe heye. Ême Kurd welew ku min ne dewlet in, dabeşkirî li nav çar welatan de ême sê remzê me yî serekî ku hemû miletê Kurd e. Yek jê al e, yek ji du pêşmerge ye û sê ay reqîba neşîda qewmî Kurdî ye. Bi rastî jî rêz û hurmeta me bo vê alê heye, ev al gelekî der li cîhan bê dîtin, eva hîma miletê Kurd e. Her kes zane ku ev al ala Kurda ye. Ji bo rêz û hurmeta vê alê ke bûye wek sîmvola miletê Kurd, îro ême weke Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê a Encumena Niştimaniya Kurdî û layengirê wê em hatine li meqerê me em îhtîfalê vê rojê dikin. Hinek li ser dîroka vê alê, ev al li sala 1920an de li Cemiyet Tealî û Tereqî Kurdî li Stenbolê ev al hatiye resimkirin ji aliyên serkirdên Kurdî ew ê katî Cengî Cîhanî Yekem. Paşê ev al bûye sîmvola şanda Kurdî li li Parîs li Kongira Aşitiyê Mu'temer Sulh. Piştî wê li Şoreşa Ararat hatiye hildan. Piştî wê li Dewleta Şêx Mehmûdê Hefîd hatiye hildan. Piştî wê li Cemhûriya Mehabad jî hatiye hildan. Lê hinek texîrat xistinê sûretnî îdafe lê kirine di simbilê genimin û qelem û çiyan. Perlemanê Kurdî di sala 2009 de ev al hilbijart wek roj ev roj hilbijart weke roja ala Kurdî ji wê çaxê de hemû Kurdên welatparêz vê rojê pîroz dikin bi roja ala Kurdistanê. Bijî ala Kurdistanê.